Piştî dawîhatina Kernavala Agirê Newroza Akrê, îro digel helatina rojê xelkê Akrê ji bo seyranan ber bi deşt û çiyayên derdor ketin rê. Her deran kêfxweşî tê dîtin. Lê Newroz nikariye xerîbiya axê ji dilê penaberên Rojavayê Kurdistanê derbixe. Wextê me miletê me hemî tev de keyfxweş bê em hemî keyfxweş in bira. Ma min dixwazin vegerin ser axa xwe cihê xwe Belê ez bin. Wela em her demî dixwazin vegerin ser axa xwe. Ev ax her çar parçeyê Kurdistanê axa me ne. Bes cihê em tê de mezin bîn her bêhtir şîriyaniya me ye. Astengî evro çêdibin ji dagirkerê Tirkiyê. Li Tirkiyê astengiya gelek çêdikin. Mixabin evro kel Rojava jî her ne ew siyaset e bes destê Kurda de ew tişte tê serê Kurda. Di nava penaberên Rojavayê Kurdistanê de dayik hene, di rastî di xeyalên xwe de xemgîn bûyne. Rojavayê Kurdistanê axa xwe û cihê xwe dikin û niha jî dayikek li cem e. Dadê, Newroza te pîroz be. Tu li vir xerîbiya çi dikî tu rûniştî? Walla xerîbiya ehla dikim. Her ehlkî me bi derkê çûne. Yanî hinek tirkî ne, hinek sûrî ne, hinek li vir in. Wilo çetin e. Dixwazin vegerin ser axa xwe û Newroz pîroz bê û Xwedê bike ve giş dinyayê bitefê. Xwedê Teala bike Rabbî her keskî cih û warê xwe vegerê û Xwedê bike dinya weke berê vegerê û ev a giş dinyayê bitefê û her keskî herê ser wetanê xwe û warê xwe. Xwedê enham hatine jî wilo ne bi dilê me ye erê Kurdistana me ye û ev jî welatê me ye û ev jî cihê xweşiyê ye bes e welleh em bêriya welatê xwe dikin. Em gelkî bêriya welatê xwe dikin lê me em ê çi kile me em ê çi bikin em mecbûrî hatin. Ez ê welim dixwazim vegerin cihê xwe bile welatê xwe. Cejna Newrozê li Sûrî ne gelek xweş bû, li vir gelek xweş em dibînin. Em gelek kêfxweş in li vir. Em timam Kurd in, Ereb nav me nînin. Erê. Îsal Cuda li salên din penaberan jî di sirûştê Akrê de Newroza xwe bi aheng û koman derbas kir û xwasta wan jî hevgirtina Kurdan û vegeriyan ji bo Rojavayê Kurdistanê ye. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.